Şerê bi topan di navbera hêzên rejîmê û hêzên opozisyona Sûriyê li gelek taxên Helebê berdewam in û li herêma Ezazê jî pevçûn bi dijwarî di navbera hêzên opozisyonê û çekdarên DAIŞ'ê didomin û ji ber avêtina bermîlên teqîner ji aliyê balafirên Esed gelek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û gelek jî birîndar bûn. Hêzên rejîmê îro ji serê sibehê ve li taxên El Qisêla, El Cibêla, Mercê, Kellasê û Babil Nesir yên Heleba Kevin û taxên Qadî Esker, Salihîn, Bistan El Qesir, El Yermûk, Ferdos, El Eşrefiyê û Benî Zêd yên bajêr bi bermîlên teqîner û çekên giran êrîş kirin. Her wiha balafirên şer yên artêşa rejîmê deverên derdora tevahiya bajarê Helebê yên wekî bajarokê Hirêtan, Riya Gazîentabê, bajarokê El Mensûra, derdora balafirgeha Kwêris ya leşkerî, devera Xan El Esel bombebaran kirin. Di encamê de ziyanên giran bi malên welatiyan ketin û gelek xaniyên welatiyan hatin rûxandin. Li aliyekî din balafirên şer yên hêzên hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê du êrîşên asmanî li dijî bargehên DAIŞ'ê yên li derdora gundê Dabiq yê girêdayî herêma Ezazê pêk anîn. Hêzên opozisyonê jî yên di bajarê Helebê de navçeyên di bin kontrola hêzên rejîma Esed de yên wekî Xalediyê, Meşarqa, Şêhan, Şare'ennîl yên bajêr topbaran kirin. Hat ragihandin ku çekdarên rêxistina bi navê DAIŞ'ê yên li rojhilatê herêma Ezazê bi topên hawnê gundên Til Qirah ku piraniya neşteciyê wan Kurd in topbaran kir. Di encamê de li gorî agahiyên hatine bidestxistin welatiyekî sivîl û zarokek birîndar bûne û şer û pevçûn di navbera çekdarên rejîmê û hêzên opozisyonê de li taxên Xalediyê û Kermil Tirab yên bajarê Helebê û gundê Başko yê bakurê Helebê bi dijwarî berdewam dikin.